Min gundê Letîfî ye. Gundekî gelkî kevn e û ji bav û kala de carê kalkê me û amê me ji me digotin û me tirke me hebû emrê giha 115 sala carê me jê pirs kir digot ev gund heft cara xerab e heft cara ava bû û ev gundê hane berî ku xeta sînorî nixeba me û tirka çê bibê Ev gund ava bû ser destê malbata Mala Şêkir û nisbetî hicret lê heye dibêje Hicra Şêx Letîf. Letîfiyê dikeve Bareş û bakurê Qamişlo de sê kîlometre dûrê Qamişlo ye. Miqabilî me ji aliyê Tirkiyê ve gundê Kertwênê ye. Ser me re çiyayê Toros Dêra Çomera ye û Letîfiyê weke dê nuqteke mehberê bû ji rêbariyê ku derbasî çûn Nisêbînê. Nisêbîn hingî bajar bû. Bajarê kevnî kemenare di mentiqê de bû. Riya Frensa hebû kevirkî heta niha jî mewcûd e. Derbasî mihetê dibûn dûr ve çûna newala bû Misra û diçûn. Weke ku ev kalkê me wana ji me gotiye. Bursa Letîfiyê jî berî çend sala me got belediyayê em çêkin bine tavê belediyê me çû teekul 500 nüfusa wê û ji ji notî ve ji bo zarokê xwe me bine medresa û gelek cû niha malbata me xwe tê di halê xwe jiyan dike. Û digotin got me carê birinc çand wî wextî. Hingî sînor nebû av hebû got me ji Sêgirka heta diha Xatgilo her sê gundê xwe me birinc çand. Heywan xwedî dikirin û şixulê gunda bû. Û ziraet bû, çandinî bû, ava me û bihara me hebû. Ava me rû şixulê 10 metre sê metre av li cem me derkevî. Û rezê me jî tovê sê şeş heft çuwala bû. Ma me rakirin niha halê hazir tişkinî. Û îro malbata me tenê tê jiyan bê û em ji taveyê eşîra Dilmemka. Rêjnama malbata Mela Şêx. Ez kurê Şehîd Letîf im ê tama Sewra Berzanî dikir alîkariyayê kir bi mayîna sala 1960 de şehîd ket. Alîkariya Sewra Berzanî dikir. Çiqas rind û xweş bû ewan rojê min. Ku da herim te bîr nakim ax gundê min. Te guhê min dengê pez û berxê min. Çiqas rind û xweş bû ewan rojê min. Ev gundê ba.